Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja ez Roza Mêtîna bi bernameyeke nû ez li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser hinek mînakên yekem ên wekî li ser helbestê, li ser nivîsê, li ser dengbêjiyê û pişê jî ez ê balê bikişînim ser çîroka strana lêyarê. Belê dema ku em li hinek çavdêriyan dinêre em dibînin ku hinek tiştên yekem me hene. Yani elbet em bêjin sibê du sib lêkolînên wekî dinê bêgirin, em bêjin di çarçoveyek hîn berfireh de dibe ku hinek tişt biguhere jî. Yani em nabêjin her tim her tiştê ku li gor hinek cavganiyan derdikeve pêşberî me sedî di rastiyan jî teqez ew ê tim wek xwe bimîne lê belê hinek em bêjin çavkanî jî hene li gor wan çavkanîna hinek em bêjin mînakên yekem heye wekî min gote. Yani li ser em bêjin helbestê, dîsa li serê dengbêjiyê, li ser nivîsê. Mesela tê gotin yekem em bêjin ew mînaka nivîskî ya wêjeya Kurdî ya berî İslamê. Tê gotin helbesta ewil a Kurdî dibêje di sala 330 de ji aliyê Baraboz ve hatiye nivîsandin. Her wiha dîsa tê gotin yekem dengbêjê navdar ê Kurdan Evdayê lê Zeynikê ye. Dîsa wan mix derbas dibe. Dîsa tê gotin yekem helbestvanê wêjeya Kurdî ya klasîk jî yê di dema İslamê de Baba Tahirê Üryanî ye. Baba Tahirê Hemedanî, Baba Tahirê Üryanî û Elî Herêrî ye. Baba Tahirê Üryanî bi rastî ji helbestên wî gelekî xweş in. Ew pirtûkawî ya helbestê dema ku min xwend bandoreke mezin li ser min jî kirin. Dîsa wekî dengbêja ewil a jin jî wekî Susika Sîmo yani ya li Sovyeta gev li gor hinek çavkaniya tê gotin. Dîsa nivîskarê ewil yê wêjeya Kurdî İbnî Xaliqanê Hewlêrî. Dîsa tê gotin ev li gor Enver Mayî ye. Dîsa di aliyê Pexşanê de tê gotin ew berhema ewil ku nivîsandiye. Dîsa tê gotin nivîskarê Kurd Elî Dînewerî ye. Di navbera salên 820-895 tê gotin vî nivîskarê Kurd li ser babetên zanistê nivîsiye. Lê xebata xwe bi zimanê erebî kiriye, yani bi zebanê erebî nivîsiye. Her wiha dîsa nîstikvan tasavvuf a ewil ê Kurd Melayê Cizîrî tê xuya kirin 1507 û 1640. Tê gotin helbestkarê ewil ê ku qala Mijara Netewî kiriye Ehmedê Xanî 1651-1706. Ji xwe têdî destana Memûzîn cara duyem Ehmedê Xanî girtî dest. Ji xwe cara ewil ji aliyê em bêjin Memê Alan ve hatî nivîsandin dûr di hinekî dûr di wisa mîtolojîk e. Lê em bêjin Ehmedê Xanî wexta digire dest Memûzîn di Newrozê de hev nas dikin. Ji xwe Newroz jî semboleke serhildanê ya gelê Kurd e. Dîsa pirtûka ewil a rêzmana Kurdî tê gotin ji aliyê Alî Teremoxî
hati nivîsandin û tê gotin sed sala şanzan de. Tê gotin ferhengoka ewil Kurdî beşeka ji nûbihara biçûkan e û tê gotin ev jî ji aliyê Ehmedê Xanî ve hatî nivîsandin. Dîsa kovara hewar kovara ewil e. Kovara ewil a ku bi alfabeya latînî ji hêla Celadet Elî Bedirxan ve hatî nivîsandin. Ji xwe hatî çapkirin. Ji xwe me berê jî carekê behsa kovara hewar jî kiribû. Tê gotin mevlûda Kurdiya ewil jî ji aliyê Melayê Bateyî ve hatî nivîsandin di sala 1417 1491. Nivîskarên jin ên ewil ên Kurd ku berhemên wan heta îro gihaştî Mahşeref Erdelanî û Mihribana Berwarî tê gotin, yanî Mestûre Kurdistanî û Mihribana Berwarî. Ew jî 1814 1865 yanî li gor em bêjin hinek çavkanî li gor em bêjin texmîneke xurt tê gotin ev her du jinên hêja di heman salê de jiyane. Dîsa tê gotin şanoya naskiriya ewil ya Kurdî di dîrokê de Ecelî Kaza ye û ku ew jî di sala 1872 de ji aliyê Ebûziya Mihmed Tewfîq ve hatî nivîsandin. Ebûziya Mihmed Tewfîq nivîskarê pirtûka Ecelî Kaza ku tê wa teya qezaya bi mirinê yan jî mirina nebaş. Ebûziya Mihmed Tewfîq ji Kurdên Anatolya navîne. Dîsa wekî çavkanî Sedat û Lûgana şanoya kevnare ya Kurdan Ecelî Kaza tê nîşandan. Dîsa rojnameya Kurdiya ewil bi navê Kurdistan e ji aliyê Miqdad Midhat Bedirxan ve hatî çapkirin 22 Nîsana 1898 li Qahireya Misirê hatî çapkirin. Tê gotin pirtûka yekem yanî dibe bi zimanê Kurdî ku tu çapxaneyek nûjen de hatiye weşandin Mewlîdê Nebî pêxemberê me Mewlûdî dîsa di sala 1899 de 400 kopî ji aliyê weşanîn lîtografiya Amedê ve hatine çapkirin. Dîsa komeleya ewil a Kurdan komeleya Ezmî Kavî ya Kurdistanê tê gotin 1900 Stenbol. Dîsa tê gotin komeleya ewil a jinên Kurd jî komeleya Teâ-i Nîsvan e dîsa 1919 Stenbol. Komeleya ewil a xwendekarên Kurd jî komeleya xwendevanên Kurd hêvî ye dîsa 1909 Stenbol. Dîsa li gor çavkaniya Memê Alan wekî nivîskarê şanoya nûjenê ewil a Kurdan tê hesibandin. Dîsa piyesa ewila Kurdî Birîna Reş di sala 1905 de tê gotin Musa Anter di hücreya xwe de li hebsa leşkeriya Harbiyê nivîsandî. Her wiha lîstika yekem ku karakterên Kurd di şano û sînemaya Tirkî de hatî pêvajokirin Erdhej û Perîşaniyê di 1977 de. Filmekî Kurdî ewil ê ku ji bo Oscarê bibe namzet Şiwenî Befir e. Klîba yekem bi Kurdî jî dibe li Tirkiye Ferhat Tunç çêkiriye. Dîsa filmê ewilê Kurdan di sala 1926 de filmê Zerê ku behsa rewşa jinên Kurd dike. Dîsa romana Şeytanokan dibe xêzerroman a ewil bi Kurdî Mirina Jaro. Ji aliyê Mamê Elî ve hatî nivîsandin
دبی ایک و غیزکری جی لوند دوزکانه. دبی یکم قهرمان کارتونی آزاروگین کرد گلدخوین جالی ابراهیم سدیانی و هاتیه نویساندن دیسا دبی که ایک و غیزکری زشاه özeke 21 آذار 2012 مالپرا dibêje çandan û çêyan a Sêrdêj çapxanayê ku ket û sînorê Kurdistanê çapxaneya ku li Erzurumê di sala 1956 de di dema Osmanî de hat avakirin dibêje yekê çapxane li ser xaka Kurdistanê ye. Her wiha çapxaneya Ewla Kurdan jî tê gotin çapxaneya Rojnameya Kurdistanê ye. Ew jî Misir Qahire 1998. Tê gotin çapxaneya Ewla Kurdana nûjin jî Hüseyin Huznî Mukriyanî 1915 Heleb. Dîsa Rojnameya Kurdî a Ewil ku bi zagonî hatiye weşandin Rojnameya Teawun û Terrakî 1908 Stenbol. Dîsa weşana yekem a Kurdan bi weşandina Rojnameya bi navê Roja Teze li Ermenistanê di sala 1921 de ye. Dîsa koma Ewiliya Muzîka Kurdan Koma Wetan 1910 biborin 1907 Koma Rakê. Dîsa Enstitûya Ewila Kurdan Enstitûya Kurdan a Parîsê ye. Xebata Ewil a li ser kurdolojiyê Maurizio Garzonî yê İtalyanî rêziman û ferhenga zimanê Kurdî. Dîsa zanîngeha Ewil ku zimanê akademîk bi Kurdî hatî bikaranîn zanîngeha Silêmaniyê ye. Di sala 1968 de hatiye damezrandin. Dîsa tê gotin çîroka Ewila Kurdî di 1840 de Mela Mahmud Beyazidî çîrokek bi şêwazên memûzîn nivîsandiye û yekem çîroka ku diwateya çîroka îro de hatî nivîsandin. Wekî din çîrokên bi sernavê çîrok ku ji hêla Fuad Temo ve di kovara Roja Kurd de hatî nivîsandin mîrakê herî pêşketî yên çîrokbêjiya Kurdî ya nûjen in. Dîsa tê gotin gotara pêşiya akademîk a Kurdî dîsa ya em bêjin nûjer kovara mukaddemî ku ji aliyê Enstitûya Zanistên Civakî yê zanîngeha Artuqliyê ve hatiye çapkirin dîsa kovar 12 gotarên akademîk ji 12 gotaran pêktê yek jî bi Kurdî ye. Dîsa tê gotin yekem helbestkarê Kurd ê ku xebatek nûjen çêkiriye tê gotin Abdullah Goran e Helepçe 1904-1962 dîsa tê gotin Pirtûkxaneya Ewil a Kurdan Kitêbxaneya Kurd Swêdan dehê Cotmeyê 1997 dîsa tê gotin malpera Ewil a jinên Kurd feminkurd.net 2012 Amedê. Dîsa tê gotin kemançevanê Ewil ku tê nasin miradêkirine ye miradêkirine wek mîrê ribabê jî tê naskirin. Helê gudarên hêja di vir de jî hinekî ez li ser tiştên Ewil ên yekem ku em bêjin di dîrokê de qewimî û derketî pêşberî me û li gor hinek cavkaniye ez li ser sekinîm. Niha jî ez dixwazim hinekî balê bikişînim ser wê çîroka strana Lêyarê dedî Lêyarê ji xwe straneke bi rastî jî wê em bêjin xemgîniya rastiya gelê Kurdên Xorosanê em bêjin yanî derdixwe holê. Em bêjin çîroka vê stranê tê gotin yanî ji bo sala 1950 vedgerû behsa bêjin çîroka evîndariyê kurê Kurd behmen û evîndara wî gulnar dike. Em bêjin di 11 mijdara 1950 de 36 jinên Kurd ji em bêjin Hoza Baçiya ya Xorosanê
ji aliyê Türkmenên navçeya Cengeşîrvan tê girtin di vî em bêjin di vî şerê de Türkmenan her çi mêrê Kurd hebûn ew qetil kirine û agir berdayî gonê wan. Her wiha pişt re ji wan jinan jî gelek jê hatine revandin. Yani hinek ji wan jinan tên em bêjin yani bi rastî jî yani dibe devê me re tev nager me re bêje ji wan jinan hinek tên kirîn û azad dibin lê yên kuman dibin em bêjin yani Türkmen mêrên Türkmenan wan li xwe mar dike û ew jî ew jinên ku bêjin vana bi zorê li xwe mar dikin yani di wekî koleyan em bêjin dimînin yani li dûrî malbata xwe li dûrî warê xwe dimînin. Ji xwe bi rastî ji em lê nêre gelek carî dîrok xwe dibare dike herî dawî em bêjin noxta Daîş ket Şengalê jî dîsal wir gelek jinên em bêjin Kurdên Êzîdî hatin revandin em bêjin hatin firotin îşkencel wan hat kirin tecavûz wan hat kirin li salên borî dinêre tu niha dinêre bi rastî ji tu lê dinêre dîrok xwe dibare dike lê ji bo ku em bêjin ev dîrok xwe dibare neke ji ew rihê yekîtiyê navbera gelê Kurd ji gelekî girîng e. Em bêjin gelek stran li ser em bêjin eşq evîn li ser êş û jana ku hatî kişandin hatî nivîsandin. Ji vaneyek jî strana lêyarê ye. Yek ji çîroka wan jinên ku tên revandin e. Yani ev hem ji aliyê ev lêyarê hem em bêjin ji aliyê hunermendên Faris hem ji aliyê hunermendên Kurd ve tê gotin. Ji helbesta xortekî kurmance yani evîndara wî di nava wî şerî de tê girtin û pişt re jî li nava bazarê Buxarê tê firotin. Behmen Şiwanî ê ku şivanê hoza Baçûnyaliyê piştî du rojan ji wê bûyerên û çêya dîlgirtina xuşkawî digihîne de ew bez li nava erd bi cî dihêle û vediger navgonan. Lêbelê tu kesî li warê xwe namîne hemû tişt tu lê dinêre hat dane ber agir. Ew jî hildikişi ser çiyayekî bilind yani dixewil dide ku evîndara xwe bivîne. Lêbelê dereng maye yani ew kesên ku neyardî bi wan kirîn bi dûr dikevin yani. Ew jî li wir yani bi dilê şewitî dest bi gotina stranekê dike li ser em bêjin evîndara xwe dibêje û piştre strana wî wekî lêyarê tê belav kirin. Yani ev stran hem ji aliyê hunermenda Faris şekîle û hem jî ji aliyê hunermenda Kurd a Xorosanê Yelda Ebbasî hatiye gotin. Piştî derbazkirina karêza Xertût û gihiştina derbenda Qitlîş li bakurê Sînorê bijnord Türkmenên dagirker digihêjin navçeya Cenge Zeîferanlû di tariya şevê de li vir êriş dikin êrişî ser gonê Kurdên Hoza başqan û baçiyan û ku ser bi êla mezin a Zeîferanlûyê kûçan vene li wir mêran dikujin û em bêjin jinên Kurd jî bi kelepçeyan bi xwe re dibin. Tê gotin li wir du ji wan jinên bi wêr di dema veguhestina wan de li Kindirif di tariya şevê de ji pişta hêstina xwe diavêjin xwar
û xwe digihîne xaka Rûsyayê. Di salgor vê çîrokê tê gotin Behmen şivanekî evîndar bûye. Dîsa piştînî viro li gel seyê xwe, li gel kûçikê xwe ber bi gonên gund ve tê yani ji bo li vir ji bo hevalê xwe xwarinê bigire û çavê wî li gulnal digerîne lê gulnarê nabîne. Li wir elbet xemgîniyek dikeve dilê wî û ber bi daristana ve diçe. Li vir li daristana cengê bang li evîndara xwe dike. Gulnarê li vir bersiva wî dide û li vir tên gel hev. Li vir ji xwe piştî ku roj dihere ava ev her du aşiq xatir ji hev dixwazin. Gulnar ji xwe tê gonê xwe, Behrem jî dihere ber bezê xwe. Lê ji xwe piştî wê hevdîtina li daristanê îdî Tirkmen dihere êrişî gonê wan dike û zaten li wir gelek bêjin jinên Kurd direvînin. Ji xwe wexta Tirkmen êrişî gund dikin, Gulnar û 10 jin yani û divê 10 jin û keçîn din ji xwe êsîr digirin. Li bazarên Tirkmenistanê jî tên firotin. û ji xwe yani li ser vê çîrokê strana lêyarê jî tê gotin. Di eslê xwe de wexta em li gelek stranên gelê Kurd ê ku tê gotin dinêrin ew çîrokek wê elbet heye, rastiyeke wê heye. Yani rastiyek wê ya civakî heye, çîrokek wê heye. Loma stranên Kurdî xwedîgirîngî û taybetmendiyeke dîrokiyê jî di heman demê de em karin wiha jî bêjin. Belê guhdarên hêja di vê bernamê de jî min balkişan ser hinek mînakên yekem ên hem li ser helbestê, li ser nivîsê, dengbêjiyê, şanoyê û rojname her wiha min balkişan ser çîroka strana lêyarê. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de bêhuner nemîne.